Arêf Qesabiyan, Rêberiya Encûmena Civaka Ermen li Sûriya ji xwe kongrêmenê yekemîn e. Piştî pênc sala avakirina meclisa encûmenê hatiye avakirin. Ji xwe ev kongrê hatiye avakirin di hundirê van rojê menî pir hesas, pir dagirkeriyê dibe. Êrîşê li ser welatê me dibe tevlî wê jî em berxwedaniyê dikin û em ji dijmin re dibêjin ti carî kes nikare çavê me bişkîne, ti carî kes nikare me bixapîne. Piştî sala 1915 ku komkujiya bi heqê Ermena dihatî kirin, milyon û nîvekî însan di tê de şehîd ketinin. Him jî derdorê wê de jî em yanî hîn jî dijmin nehatî sekinandin di di ji hundirê Qerebaxê bigir heya bigê hundirê Efrîn heya Sigirê Spî heya Serêkaniyê dijminaya wî hîna nesekinî ji ber dijminekî hovane yê. Ji xwe ji bo vê yekê jî di em ev nama ki ji xwe ev kongrê me nama ki ji her kesî re em dibêjin Ermen ti carî namirin, Ermen wê sax bimînin, Ermen wê timî berxwedaniyê bikin û Ermen wê timî li hemberî zilmê bisekinin. Ji xwe kes nikare bide înkarê ji bo komkujiya Ermena yanî dema ge îtîrafek li komkujiyê dibe bes ne îtîrafekê wekê heqê Ermena giyayî wan. Ji xwe ji bo vê ya jî em di hundirê vî kongrê xwe de em dawa mafê Ermena dikin, em dawa heqê wan dikin, heqê komkujiya wan dikin bê çawa ew komkujî di serê wan de hatî kirin. Ji xwe di vê proje me de jî em çawa hîna jî serkeftinê bikin, hîna jî gavê xwe bavêjin ji bo pêşeroja de ne ji bo wek miletekî Ermen tenê ez bêjim ji bo hemû gela ji bo hemû biratiya ji xwe di qetil'amê Tirka hîna nehatî sekinandin ji xwe me di tê didî dijî meselen çawa komkujî de heqê birayê me Yezîdî kir eynî komkujî îro car dubare dike di hundirê welatê Sûrî de li ser hemû kesî komkujiya dike ne mersela olê Mislimatiyê ya olê Xristiyaniyê ya olê Yezîdiyetiyê tam eksî wê tê kirin gê çawa komkujiyê di heqê hemû însana dike di heqê însanetiyê bêtir dike di heqê zaroka dike. Ji xwe ji bo vê yekê jî em bêtir li hemberî wê em ê bisekinin û wek jinekî Ermen ez îro diaxivim ji xwe ev kongrê me kongrê serkeftinê kongrê aşîtiyê kongrê pêşerojê de ji bo ciwanê me ji bo çanda me ji bo zimanê me ji bo her kesî jî. Ji xwe di hundirê sîstema Rojava de gehatin kirin hemû gel bê çawa biratî kirin, çawa piştgirêdî ji hevdûr kirin, çawa destek dan hevdû ji xwe di fikrî û ramanê serokatî de ev ev fikraya hatî rêxistin û ji xwe ji bo wê yekê jî em wek gelê Ermen jî em îro di hundirê wê fikra hanikê din ji xwe em ne dûrî wê fikrê de ne û ji xwe ji bo wê fikrê biratiya gela em ê bêtir em ê em ê bêtir serkeftina bikin, em ê bêtir gavê xwe bavêjin, em ê bêtir çanda xwe li pêş xînin. Ji xwe ev fikraya fikrekî azad e ji bo her kesî.